Musulmanê ezîz e zêde qedirgiran, bajarê Ruhayê, welatê Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam, navça Xelfetiyê, gundê Qelxanê, mîvanê apê Abûzer in. Apê Abûzer, te em qebûl kirin, em ser re teşekkür dikin, mala va bin. Rehmel miriyê te win apê Abûzer. Li gundê, li gundê. Maşallah, maşallah. Almanca jî nizanî apê Abûzer? Almanca, Alemanca. No. Tamam. Guten Morgen. Erê em na li gundê Qelxanê mîvanê apê Abûzer, apê min Osey, apê Os pismamê xwe. Pismamê xwe, pismamê xwe, pismamin maşallah. Xwedê malbatê hîn zêde bike. Malbat jî fereyê maşallah. Kalê rehmetî nesekiniye şixuliye. Erê. Çend zarine? Awin çend xwişkin, çend birane? Heft birawin. Heft bira. Win heft birane? No no ê kolê. Hayê kalê heft bira win. Maşallah. Win çend birane win? Pêncin. Pêncin. Xwişk? Yeke. Xwe yeke maşallah. Win çend li heyatê ne? Çend li heyata dinin? Giya li heyatê dinê ne. Maşallah. Ê mezin tî? No. Erê. Apê Abûzer? Maşallah. Sihet ez tu xweş e? Siheta te li cî ye? Çok şükür bereket etsin. Maşallah maşallah te tu çi karê dikî aniha bihar e? Ano dorme fıstıqa dojume bi hespê. Hespê. He, cot kime. Ê hesp zîta navê? No, kete ilat şunda. Ê maşallah Xwedê bi te re wê maşallah. Apê Abûzer. He. Yanî li gund çi heye, çi tune ye, tu çi dikî, çi nakî? No her kesek bî ji xwe re uğraşmıştiye, kî cotkiye, kî doriyê bergone, kî doriyê dewî re. Erê. Her kesek işek xwe heye. Maşallah. Ê emrê te bû çend? Bû 72? 73. Ya sala berê hatim, sala berê me dîsa wanî şor kir li hember qemerê. Te got 72 dîsa 72 ne va zêde nawê. 73 ne. 73 te got çaxê jî got 73. 1950 doğumlu me. 1950. Ez nizam me tu tim xwe çûk dikî, tişkê xwe mezin bike. Lê? Ne ne. Ê heya na te ji vê dinê çi fehm kir yanî? Abira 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 80 wê. Me Nuh aleyhisselam 950 sol çi fehm kir ke çi fehm bikme. Erê. Minê xwe ki bi du qop hêde kir ket ê kir derket. Erê. Ê het ke çi fehm bikme. Ê pekî li qarşî emrî dirêj xirsa te zêde nebûye tu hez nakî emrî te hinekî di dirêj bûyê. Ê ku bi î bi xêr e bire dirêj bûye. Ê tu zemanê xwe de tu xort bûyî, genc bûyî te çi kar dikir? Ez tim cot dikim û tim devar oxiriş bûyî. Te xwe dî nedî cot yanî. Ke saeto çek bi qey. Tu dike saeto çek me. Erê yay te xêce cot te qet tiştek nekir. Çito aşiq bûyî? Bî bawzer re bî bî tu genca xwe re çito aşiq bûyî? Wê bêje ya tiştê wergah ya. Tiştê wergahê genciyê. Way mala min ê. Li gundê li gundê Qelxanê nava teat û kevirana nav vî ziblî de eşq ji yekê me. Ele vê eşqê xwe vê eşqê xwe ji me re bêje te çawa tu aşiq bûyî apê Abûzer? Eşq Newaleka di arê me de û Arê we û kurê. Golesire, pîraş golesire, aşiq bû di wê newalê re bi şev diçû dihat. Şev diçû dihat. Lê bi şev diçû, wî qasay aşiq bû. Û ne û bilûrê jî. Li sêz diwê, bêta diwê. Ji me re sazekî newêje eceb. Belê. Heh. Ke bîm. De bêje. Li gol û çewliga deşte Sûrincê li embara mêran. Erê. He. Wexta poş Wexta poşe mila giregirê ralî avit ne zîndanê. Erê. Berre nedan. Erê. Şêx çûn, reîs çûn, eksik çûn berre neda. Xewer dane qeracî ketka hemê mûske, kelhê mûske keke şore. Siware şiwêmê hefane benda gulî qereşemê. Erê. He. Heme xewer dan gundê Sokranê Mêlikê Sor bavê Wetfûr Cebelê Kinî Asê Ahmet Beg. Got Egîto top ke. Bere bere xwe re rakir remê Osêl Kutugê dewleta şûra xwe bi hember xwîna mêra rakir. Xwe vir de bisekine. Me got bira ji me re stranekî, me re ji me re delalekî bêje. Ew çi deyşa Sirûcê ket. Va eşqê vî ye Sirûcê ji kê derê tê? Xwarzî hûr wa. Xwarzê Sirûcê ye, ji bo wê yani. Ziman li jor da. Dilivînê hema qala Sirûcê dike. Qala Sirûcê dike. Tamam mêranin Sirûcê heye ya. Tim niha hev ji wê mêranî tînê cem xwe. Tînê cem xwe. Erê erê erê. Erê. Egîtê dudiyo li gundê Gok te. Egît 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 te berê gotine. Hîn got te Egît a bêjî Egît ji ez ber kirin. Dawa min qediyo. Tu ji me re tu ji me re delalekî baqî xido bêje, Dewrêşê Evdî bêje. No no. Lê Dewrêşê Evdî çi bî? Em em pîlaqa berê zanin, Egîda jî zanin. Ji me re ji me re behsa wê eşqê bike. Ew newala navbera we û Golesirê. Lê. Lopte tenê ji nedî va honiya ne ilmonum ne ilmonum. Di wê derê ar lê tiney dûman der nakevê. Lê. Ana ana awinçûn aweçû pîrê xwest. Çi li we birîn? Min nedî nedî. Qelen nexwestin. Li İskenderunê dişixuliyim. Belê qelen dixwest. Yanî na te pîr te nedî va te qewil kir. Tew nedî nedî. Tew te yanî di xewê şewa de nedî. Wê wextê mo dîn hew. Ê we kî cox ev dî? Ma ku kî cox bi kot me ev didî. Wextê me ev di nedî. Yanî tu dergîsî wî te nedî wû. Lew dergîs te çi? Go hazir ez li İskenderun de şixul min got bû ku hazir. Ê we çû li hespê siwar kir hanî. Erê. Ê tu ji pê re çûyî? Le le. Ê qey sor gel sêrî û te dîsa nedî? No. Ê no çate çatê canî te û te digot ax min carê va bidiya. Me hena çil re vegerandin. Min va no zewcim. Ê. Ê no zewcim kalê kalê li te nexist. No, kol kol çi rol min dixî? Xwe jî no zewcim. Ê sore tu zewicî. Sore hate gundê Qelxanê. Hate vî xanî ne? Hate vê derê. Hêla hon. Hêla hanê û. Erê erê erê. Yek tiştekî din xweş bû. Yanî te nedî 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 riya te zewicî te dî. Maşallah. Pekî bû çend sal in? Ser zewacê we re çend sal derbas bûn? 51 sal. 51 sal. A bira ew xortê ku salekê bi hev re dizewicin heye hev di ber didin. A bira ewana ji ji vê eşqê apê Abûzer re bira bûne şehde. 51 sal in nedî pê re zewicî ye maşallah. Hîn jî ji hevde hez dikine. Elhamdulillah. Pir. Ne ji me zewacê me kevin. Meselê me ne zewac. Ev vir de were apê Abûzer. Pir me re wê derê. Qaçê de zewcî? 72 de. 72 diya de. Sala 1972 diya de. Neyse tu wê deyne hêlekê apê Abûzer. Niha tu vê tizbiyê kaş dikiye. Xwedê qebûl bike. Ev na şera şera bê ji me re sûreyekê ji Quranê bixwîne. Tu zanî bixwînî? Eçkê sûrê Quran çi bixwîne ji te re got. Îza zilziletil erduyê zanî tu? He konim. Ku hele bixwîne xêra xwe. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İza zulziletil erdu zilzalaha ve ahrecetil erdu esqalaha ve qalel insane ma leha ve yevme izin tuhaddisu exbaraha bi enne rabbeke evha leha. Yevme izin yesdurun nasu eştatu li yuru amalehum. Femen ya'mel miskale zerretin xeyre yera ve men ya'mel miskale zerretin şerre yera. Femen ya'mel miskale zerretin xeyre yera. Çi dibêje apê Abûzer? Divê win qasî pozî derziyê jî tiştekî xêrê bikin se wine li meydana mehşerê qarşilixê wê biwinin. Û we men ya'mel miskale zerretin şerren yere. Ku win qasî pozî derziyê jî xar bikin hêya. Awine qarşilixê wê jî li axîretê bûne. Ez yek di ji te re bêm û ez êdî ji te Erê yeke di jî bêje. Ê ku pir pêxembera pê sond xwarî. El Hasîbu Hebîbullah Allahümme ya Rebbî Allahümme ya Rebbî Allahümme ya Rebbî ve Cebraîle ve Mîkaîle ve Îsrafîle ve Erzahîle ve Îbrahîme ve Îsmaîle ve Îshaq ve Yaqûb. Ve munzilul berekat vel tevrat vel zebur vel incil vel furkan. Ay maşallah. Ve la hevle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. La ilahe illa hu melikul kullu mübin. Muhammeden Resulü sadakul vadil emin. Ya Rabbi ya Rabbi el hayyul kayyum ya zel celali vel ikram. Es'eluke ya Rabbil arşil azim. Ena yerzikune rizqen helale teyyibe bi rehmetike ya erhemel rahîmîn. Amîn welhemdulîllahî Rabbîl alemîn. Ji bo wê jî va misilmanê ku na rojiyê dîgirin û nimê nakin ya jî em bêjin rojiyê dîgirin nimê dikin vêca ehlaqî xwe çê nakin tu ji wan re çi dibê yanî kê çi to boy? Ji wan re anî duyê. Duyê Eûzû billahî mineşşeytanirrecîm Bismillahirrahmanirrahîm Wettînî wezzeytûn we tûrî sînînî we hazîl beledîl emîn Leqed xelaqnel însane fî ehsenî teqwîm Summe redednehum esfele safîlîn. İlla lezine amenu ve amilu salihat felehum ecrun gayri memnun. Fema yukezibuke ba'dul bidin. Eleysallahu bi'akemil hakimin. Maşallah xwendiniyê te xweş e. Xwedê qebûl bike. Pekî te va ayetana li ser çi gotin? Ez ser tiştekî dibêm. Te got ser însan Ha te ser leqed xeleqnel însane fî ehsenî teqwîm. Got însan xwe zanibê ji Rebbê xwe re îbadet û taetê bike, ehlaqê xwe çê bike. Însanî rind e ne werge. Thumme radednahu esfele safîlîn got xwe nas neke, Xwedayê xwe nas neke jî. Ha tewaxê tewre bine. Safîlînî safîlîn, esfelî safîlîn. Yanî berjêrtirê berjêr e ne werge. Bez tu dixwînî maşallah xwendiniya te jî heye. Pîreke me jî heye ji Kurezerê û pîra Edûl pîrka bavê min. Ê guhê xwe jî nola yê te giran bûn, guhê te jî enekê giran in. Erê. Ku dest ser nimê ku dest bi xwendiniyê dikir, ê tabî xwendiniya berê pir jî nizanbû. Çito dixwend? Digo welle Bismillahirrahmanirrahim. Qul wallahu ehad Allahu semed lem yelid ve lem yulad ve lem yekun le kufuven ehad. Ê mojoyê rewabinê wê wer gotî Hezretî Elî witî bilsem olim im bîlmezse tolib im. Lê Xwedê jê razî bin demek zemanê xwe de pir zêde guhe dane delalê baqî xidoyê. Quranê jî norê delêl dixwîne. Halbî Quran werga nêxwendin ê de ê wê jî bira werga qewul bê. Hikaye di wê Hezretî Mûsa aleyhî selam li tala şivanekî rast hat. Got şivan tu çi dikî? Got ez nimê dikim. Ez çi to nimê dike? Got îşe divê Qoçê berên û çohê şivên, qoçê berên, çohê şivên, Allahu Ekber nimê dikiye. Divê Musa aleyhî selam la got filan kes ma wanî nimê diwê, ê got çi to diwê? Got bisa te bielimînim. Ho kire nimê, a neyse got ez nimiya xwe nu bike ez jî darime. Xatirê xwe jê xwest, divê Musa aleyhî selam li ser çemê Nîl ket dimeşiye ser avê re. Ew ê din divê li ser nimê ew tiştê ku Mûsa aleyhî selam ho kirinî ji bîr kirin. Ji bîr kirin nimiya xwe nîv da terikan. Li pê Mûsa aleyhî selam riviya ya pêxemberê Xwedê Mûsa ya Mûsa. Mûsa li pê xwe vegeriya nihêrî ew jî Şivan li pê te ye. Şivan li pê te ye. Şivan jî ser avê dimeşî. Pê va nihêrî Hezretî Mûsa jî pêxembereke şaş bû. Lê got şivan Got, te xêr e? Got, ya Mûsa min bîr kir, min nimiya xwe nîvê da terikan ez car dibêje. Çi got Mûsa aleyhî selam? İsa'yê xwe bere, çûyê şivên, koçê Koçê berê, got era xwe berê dewam ke. Çima? Çünkü dilî saf e. Bi dilekî saf dixwîne. Demek kî mere car cara bi dilî saf bixwînê. Got yek kêmayî yek qusûr di xwendinê me re de îbadetê me re de jî hebe. Af bike. Xwedê af bike. Ewa afkan e, ewa af dike. Yanî bi teve her kêmayî Bi teve nezanbûnê xwendinê Quranê jî em e nimiya xwe bikin. Belê belê. Yaw bê nimê nawê ya pê Abû Zer ha. Nimê burhana însanan e. Erê. Burhan erebî nifûs e. Erê lê. He. Ku burhan dest e tune tune ku herî qopiye derbas kî. Erê. He. Ez tu vê mûne. Duê ku însanekî ehlaqê xwe tune we nimê jî boş e, rojî jî boş e, rihî jî boş in, tarîqet jî boş e, gî boş e. Rast e, rast e, rast e, rast e. Niha em wanî bêjin apê min î Osman em ê mesela te nimê kir. Sifirek. Zanî te rojê girt sifirek. Zanî em te zikat da sifirek, tu ketî tarîqetê sifirek, te ri berda sifirek. Ji bo ku va sifirana bi qîmetekê bisînin yanî qîmetli bûn gerek e herfek were pêşî wan bîrek yanî yek. Ew yeka jî ehlaq e. Ana te mesela te yek li sêrê xist, te got nimê sifirek, te got rojê sifirek binê deh bû sed, sed bû hezar, hezar bû 10,000, 10,000 bû 100,000 bû milyon. Te rawû çi kir te ew bîra ji wê derê kaş kir. Te xist xwarê ew sifirana çiqas zêde dun bira bû. Boş e ne werge. Demekî ehlaq bîr e. Berê ehlaq e. Ehlaq lazim e. Ehlaq şten tîn sûresiyê de nowê ye mo. Erê. Ê. Erê. Çi bîm? Rast e. Ê dibêje ma çi bêje ma tu çira nawêjî? Nokeve tu jî bî. Ê ma qey em mîvanê te ne. Ê qey tu xoca yî. Em ji bo te hatin ha. Em te îmtihan nakin em tu jî yek tişta bêje. Qey tu xoca yî ma xoca kes kane bê. Bere zaniyet tu dike îmtihan kete. Li ber bo xoca kes nika tiştekî. Ê Xwedê ji te razî bî em çi to bikin ya Rabbî ya Resûlallah. Em xocelxê biterkin îstifa bikin werine ba te. No no. Çare tu ne tu şorê nakiye. Xwedê ji te razî bê te. Şûr min qe ma min şûr qewala girtiye însan heqleri qey heqî giyo heye. Elhamdülillah heqî giyo heye rast e. Erê. Zona niz heqî giyo heye. Îsal sal çito derbas bû? Tu cotkariyê dikî ya cotî çi tu hê? Cot mutke çi jê sodir bo. Erde qero cew tate oşte. Piyê me ji me diqopirne rokim dîne hêla. Heriya we tune ne? Heri tune ne. Ser kevra çandiniyê dikin. Erê lê. Apê Awzer pekî te qe xeyret nekirî mesela zîhnî te jî rind e, aqilê te rind in, hişê te saxlem in. Yahu te bixwenda apê Abûzer ha. Me xwend xwend. Ka te çi xwendî ez wê ma pê. Em neda xoce giya terkun reviyonim. Te çi Ma weş xoce xêr bû. xêr bû. No heyar xêr bû. Xoce qey nor rehet jane. Xoce çira neyê rehet nabê ez te şora davê min. Hene işte. Çi kir ana xoce çi kir hele ji me re bêje. Wele. Ka we çi kir ka we. Sola ku qûn dere ku şimiko tê de panî ji hesenekî lê û poz lê. Wî pozê digirt û li qofî zor dixist. Mo kî dike bisekine. Ka we çi dikir? Zor no heywan ku. Pismamekî vî mêrkî hê. Erê. Deriya gurnî gonî kire solê xoce û kirnikî xwe kirî li ser xwe çerq dê. Gurnî kire solê. Lê. Xocê feqîr jî rûyê xwe yê spî, ixtiyarekî Xwedê. Min biro zulmê neke, ma xoce û zulmê çi ev in? Ma zulmê çi kir, ma tu Ma xoce û zulmê çi ev in? Xocê feqîr çi kir? We hendirî xoce reş kir û na. Min got tu dorxine wî kir ku bizî me we dike we giyo kuje. Were were tu nabîsî tu were tu were ez te re bêjim. Divê xoce pir ji we hez dikir, îşte hûn jî nedisekirî li semeda wê li we dixist. Lê? Nolo. E yanî te nîvê da terikan? Giyo terkim, hûn tene terkim. Êwe çi heqekî te jî heye ku giya terikandiye. Erê. Hînî se min û gewendok çend roj zêde kir. Kî û? Ev dewremo. Tî jê hatî wî evî jê hatî wî. Hev şopê ket û rind saxlem kir. Xwend yanî? Aferin. Xwedê vê rawê. Maşallah. Wî çû li qentirmo xwend. Maşallah. Erê. Ê li zemanê we de li gunda ode jî hewin tune win. Oda bavê te wan, apê te wan. Ha û lê rû dinişin Ê ma ode jî mektew bûna. Ma mektew île terî mektewê hikûmatê bixwînî. Mektew tune Ma mektew ma xocey qeyser xoco re hê. He warge, warge, warge. Xocey ser xoco re gihê. Ez jî çi dom, ez jî çi dom e. Min da jî çi xeyte ne. Xocey ser xoco re hîn li cor e. Ewa sedeq werge, ew hakimê hakimayê, alimê alimayê. Hoca tune ji kone meriyo bixwende bide. Erê, erê, erê. Yani tu dê me ilmê xwe ji jor istandiye. Do işte çê bû li ber me. Ê elhamdülillah, elhamdülillah. Lê barana me jî hûr hûr ket. Me kurê ber meriyo kin işte xweş e. Erê, me got baran jî hûr hûr ser me de tê. İnşallah bû. Erê ya sebûr ya Allah. Ser xêrê wê inşallah apê Abûzer. Erê. Tiştekî tu ji me re dawiyê bê hey. Apê Osman diye tiştekî ji me re bêjî? No, ez Ma te got te got apê Abûzer aşiq bû aşiq bû tu jî aşiq newî. Wala ez jî aşiq bû. Ê tu ji tu aşiq bû tu eşqê xwe ji me re bêje. Wala aşiq wanî em li gund bûn em aşiqa hev dibûn. Kî aşiq kî kî aşiqe te bû ez me re bêje. Va va bextreşa kî ye? Law artık yaşlı bûye. Kê mala xwe şewitan? Wala yekê mala xwe şewitan aşiq bû. Lê Maşallah. Maşallah. Te jî nola apê Abûzer te nedî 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 sersorkê da te dî. No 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 em li gund û me dewam We hev didî yanî. We bi hev re dilîst yanî. Erê erê. Ê elhamdülillah. We tev yanî diçûne ber ewê jî ber pêşî aresine. Zar. Rûkê qof şikêne. Kê kê qof şikêrast? Qizikê. A jê hez dikirî. Yo no. Divê serê te şikênastiye rast e? Divê min şikênandî min xwe nedîn. Tewr nêbîrê. Ma serê ne serê te. Nêbîrê min e nêbîrê min. Lê nê. Ma ji te mestir e? No ama tole ev derane. Çira tê bîrê wê nê bîrê te. Demekî. Qafî wê rind e î min hinekî. Demek qavê te şikênastiye hiç serî te çû. Lê erê dorxî hiç serî min çûne. Xwedê bi te wê re be inşallah. Xwedê ji te razî be. Te çav lê kir eşq zor e. Eşq mera bêhiş dike, bêaqil dike. Eşq mera çola dixe. Mem hewû, zîn hewû. Lê memê memê go a zînê ax te mala min şewitan zînê. Lê hema li ser vî erdî jî eşq xweş e ha. Hema kîjan eşq a? Mere nikane bigerê jî. Bira eşqê mera eşqa Xwedê be. Digo eşqa Xweda dilê me de. Îmdad Muhammed Mustefa. Erê walla. Rebbil Alemîn di dilê me de eşqa xwe zêde bike, muhebbeta xwe zêde bike înşallah. Erê walla. Lê ya pê Abûzer, em kê xatirî xwe ji te bixwazine. Tu ji me re zêde sifrê xwe rê naxiye. Tu dawê xwe venakî, em çi bên? Dawê xwe daweşîne. Tu ji şorê fetisî bes tu nawêjî ye. Dew tu zadim tilba me no ya wî xwedê. Mala va wer malbata Xwedê ser razî wê eynî zemanê fitarayê. Ya tike çi bê me? Ê Xwedê ser razî wê. Rehmel miriyê te Ê te jî Xwedê. Mala va bin. Samî em teşekura te dikin. Te kolê hecî ji me re selam. Aleyküm selam. Ser serê min, ser çavê min. Xwe Aleyküm selam. Ku tê vir jî tê xeberê min dî. Tamam. Ser çava, ser sera. Ez em nigo wer me tu. Niga niga werî. Lê. Niga qêmişa te dikim si kîlometre. Hojilere dê min. Mala va. Rehmel miriyê te bin. Xwedê ji we razî be, Xwedê bi we û bi zarê we re be înşellah. Xwedê li hember pîrê we eşqa we hîn zêde bike înşellah. Erê welle. Apî Osman, Apî Osman, min got berê mere wefat bike rinde pîrê mera rinde. Mere berê wefat bike rinde. Çira? Ya ku mere pîrê meriya wefat bike meriya nêv niga kever. Meriya bûk nanêrin, ewlad nanêrin. Êda dua bike bira mere bi hev re bike. Perîşan bû. Bira mere bi hev re bike. Ê bi hev re bo hîn xweş e. Hîn xweş e. Em wê duayê bikin. Bira bi hev re wê. Erê ê Xwedê cenetê jî bi hev re rizqê we kê. Temo tarîxê 622 diya de ku Pêxember aleyhisselam hicret kir ji ber muşriko reviya bi xwe re got ewladekum ezwajekum ediyukum. Erê kî dijmin in. Ewlade wê wextê ji bavê û dê re bi sixintî û ediw e. Ji xelkê re pir rind e bavê û dê eziyet bike. Erê. Hê. 624 sal e. Erê. Ewladê te ji te re çûn e? Hê? Ewladê te ji te re çitûn e? Ona goreyê xelkê û normal in. Normal yani. Ne ne pere rind ne pere xerab jî. Me te dibîsin ha. Bir bibîsin. Ma tu li ba wan namînî. Bele. Ê, nanî xwe melîze bê rind. Jî nal ba min ma ez li ba wan im. Em jê re dişixulî ma, em jê re dişixulî, em jê re dişixulne ma. Em no Ê Xwedê bi we re be înşellah. Em no ketin wê çaxê bele dike. Erê, erê. Wina nal ser xwe ne. Em nal ser Ê Xwedê ketinê nekê qismet. Înşellah. Bi nikê xwe mere erê qebra xwe. İnşallah inşallah. Rehmel miriyê we win. Ji we re teşekkür dikin li gundê Qelxanê mîvanê apê Abûzer, mîvanê apê Osman. Li pişt min apê min Îbram heye mala va bin rehmel miriyê we bin. Bimînin xêr û xweşiyê de emaneta Xwedê bin înşellah.